Berê temaşevanê hêja û guhdarvanên berkeftî car dîba we hemiyan silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com e bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê hêja temaşevanên berkeftî îro jî em ser malpera me Hakkari Tanıtımê de me bernameyê tarzekî bername hebû hin jî dizanin wata jiyanê. Wata jiyanê me muhabbet qedr û qîmet jê hatî berkeftî em tergîrine vê bernameyê. Em xwe tiştekî jiyana wan digirin, jiyana wan berfireh dikin ka kî ne, kî ji malbatê ne. Heta vê ku hatîne û jiyana we ku derbas bît em vê dizanin bi xwe. Îro jî mirovê civata Birayê Hecî Şefîq Besî gelek mirovekê berkeftî Mamê Sadullah Sadullah Besî li gel me ye. Bi ser de ez gelek spasdarê ser navê Hakkari Tanıtımê dikim mala xwe bo me vekir û çayekê xweş jî da me. Rexmê jî hevjîna û ana gelek mirovekî gelek baş e qenc e. Ji malbatê ez her duka nasim, ez xulamê her duka me ez gelek spasdarim bo her duka jî. Mamê Sadullah eşîra Giravî ye ji malbata Şaxê ye. Bi rastî gelek mirovekê bi jê hatiye û berkeftî ye. Min berî niha jî got em ê jiyana û berfireh kin. Ka Hecî Sadullah Besî kî ye, heta vê rojê kî hatiye. Kî salê kirê Xwedê da jiyana ku derbas bît hêviyê di em guhdariya bikin mamoste re tu çawa yî? Gelek xêr hatin ser çavan. Ser serê me silav. Hecî silav û hurmetên xwe pêşkêşê hewa dikim. Ser çavan. Rebbil Alemîn vê programa hewa hewa serfiraz ket, muwafeq ket. Amîn inşallah. Em hemî dê gelek serfiraz bin. Ke suala kimlika min kir. Mame Sadullah me gotê ji tu berî niha jî gotê Mame Sadullah Besî kî ye? Kî ji malbatê ye? Kî ji eşîrê ye? Jiyana ku derbas bibe em hez kin guhdariya vê çendê bikin. Eşîra me bîjnî Giravî. Em ji Giravî Şaxê ne. Aîla me bîjnî mala Hacı Abdullah Efendî. Hacı Abdullah Efendî. Em en kevnî vi memleketî ne yê Culemêrgê ne. Em xelqê yêrlî ne û jiyana me malê ji bi xelqê vi cihê hemgî. Her tiştek me heye. Yanî aîla me de rêncbere heye, memûriyet heye, ticaret heye. Her kesek gure aîla xwe, nifûsa xwe, candana xwe bi wê şeklê dewam diket. Ez navê bavê min Husên Efendî ye. Ez Saadullah me, 38 doğumlî me. Û doma bûyê me ez yê Hekarî me. Êdî ma çi dî dît ez ku bêjim ser vê vê qonûyê. Ez gelek pirsiyarê xwe ji te dikim, belê ez hez dikim bo ama jî zivirin hevjîna te ye, belê rast e. Em xulamê te ne. Hemû gava tu bo me ez rêzê bo te digirim, hemû gava tu nav civatê pêş ve çi. Belê ez hez dikim piçek ser hevjîna te ve jî biçim ka ew çawa ye jî. Ez bêjim an ew bêjim. Ez pirsiyarê bikim hez dikim çê dît ez êm an çawa yî. Baş im canê min sax bin hûn baş Gelek spas. Ana navê te? Nehre navê Miryem e. Nav Miryem e. Her min gava min digote te ana. Min çi ca pirsiyar avê te nekiribû ji berê heta vê rojê. Her ana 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 heta vê rojê te din jiyana te ku çi te ez xwe tu çawa yî. Elhamdülillah jiyana me jî pîrim êdî. Min biçikê xwe mezin kirin hemû dinyayê ketin çi nedîtin. Mezin bûn êkî bi xwe niyazê nekes ji ew nebû. Ez jî hema me tinî û ez jî piyê destê min têşin, pişta min têşî, te piyê dî hengî min de. Ez jî êdî êdî bo xwe şêlekê dikim. De înşallah. Baş e elhamdülillah ez hijar car şükür. Baş e memîn heyata xwe. Gelek spas. Ez gelek spas dikim bo te te mala xwe bo me vekir. Elhamdülillah ser çavê mala hewe ye. Gelek spas. Eve mala gel e hema kî tê ser çavê min bê ser serê min bê te mala me hemiyan e. Ez xulamê te me. Ser çavê min ferqa ha yê me yê me tu jî her ewladê me yî. Ser çavan. Miştî berî hej gote me gel ser avê veçin. Em ê sohbeta wê biçin. Ew bi me hemî gava tiştî tu tu jî ew jî malbata hewe jî gelek malbatekê qedîm e. Hin jî gelek mirovên baş in. Ez hez dikim guhdariya wê çendê ji te gema em ê guhdariya wê jî wê kin. Pirsiyarê mezintir ez ê ji avê kem. Ez ê bend dikim. Ana me berî hez zanî mam ji giravî ye. Ji eşîra Şaxê ye. Ez hez dikim tu ji çi ji malbatê tu ji Ji eynî eşîrê. Eynî eşîrê. Tu ji eynî eşîrê ne. Tu ji Eynî eşîrê Bismay dayika min e. Em ji eynî malekê ne ji kiça emê şûmê me. Hûn kî salê zewicîn? Xwedê biyona. 65. 65 Xwedê mîra avê tê dibî. Ona te ben her got emê şumê. Ez malbata te ji malbata me ez pêk nasim apê Ezîz bî mamê Şaban bî. Şaban Selîm Şükrî. Hemû gundê Orîtê gelek evet qedr û qîmet in. Baba hemiya ji silav û rêz bî şervê vîdeoyê. Gelek spas. Bi rastî tu jî mamê min jî gelek mirovê qedr û qîmet in. Ez gelek sohbeta jê memnûn im, gelek mirovê baş in. Ser çava ser ser. Ser jiyana me hemiya Kurdan inşallah em serfiraz bin. İnşallah ama inşallah em hemî de gelek serfiraz bin ser çava ser ser. Bi rastî tu çawa yî ez baş im me ew erd boyî. Em hêdîn malbatê ve diçin. Em ê çine dîroka beyên. Ez hez dikim malbata te piçek hop têk vedim, hop berfireh kem bo temaşevana jî. Tu çend bira bûyî, malbata xwe çend bira bûn, navê date te navê bavê xwe got? Bobên me sê bira bî. Bobên me. Bobê min jî sê kur e. Em sê bira bî. Birayê me yê mezin Hecî Şefîq bî. Ew zamanekî dirêj Qizilay şûbe başkanî dikir. Helal. Vê memleketî jî gele değer danê. Gelekî xêra însanan dabî, alemê hecê dikir. Birayê min yê ku biçûktir ji min meztir. Ew yazixane vekir bo yolcuyan hatin çûnê, hingê tabî însanên her çûne dibêjin termînal falan çû bû. Me gotî yazixane îlk otobûs ew îna Hekariyê îlk Cihan nizanî toplu taşıma. İlk toplu taşıma ew îna Culemêrgê ku navbeniya Wanê û Hekariyê hatin çûn çêbî. Nav bajara me hatin çûn. Piştî hingov zamanekî dirêj Qizilay şûba başkanî dikir. Milet jî gele hecê dikir. Tabî roj hat Rebbilalemîn emanetê xwe jê wergir çû ba rehma Xwedê. Birayê min yê ji bo biçûktir navê Abdullah bî. Şofêrê walî bî yê meqamê bî. Xwedê ew jî her însanek jê memnûn bî. Feqet seferekî çûn ew walî ji Enqerê tatin hatine Nusêbînê trafîk qezasî çêbî. Ew walî Fahmetîn Altun, Fahmetîn Altun? He. Derwîş. Derwîş Yalın. Derwîş. Walî Derwîş Yalın, kurê Walî Abdullah. Birayê me. Her sî gelek şehîd bîn trafîk qezasî. Rehma Xwedê lê bî. Ne du kurê tu hene, Metîn Mîntaz kî hûn Yasin. Ez Hecî Şefîq heft kur hebîn, heşt kur hebîn. Kiçik çûne bî. Kurê tu hem min jî niha îk emrê Xwedê kiriye yê deh min jî niha Xudan mal û hal in, duruma wan baş e. Şukir elhemdulillah. Jiyana xwe gelek cindî dewam dike. Kurkî Abdullah jî her du ew jî duruma wan baş e. Mîntaz Metîn bêjinê. Mîntaz emeklî ye, Metîn grevê dane. Min Sadullah Besî olarak min heft kurik hene, pênc kiçên min jî hene. Çar kiçên min evlî ne, îk ne. Kureyê min jî evlî ye, yê dîte heme hindey hêj toza dixwîne, du jî yên mezin hema 87 çûne mektebê û nexwîne. Yanî tê sera me de. Feqet yanî nehatîne ku em zewicînî dawetê bikin, tiştekî bikin, îlbere nebîne serî. Wekî jiyana xwe ez emeklî me, ez özel îdarê niha bêjinî, berî köy hizmetlerî bî, ez ji wê derê emeklî me. Xaleta te jî kiço dotmama min e. Em eynî eşîrê ne, eynî aîleyê ne. Yanî. Mam ez ê pirsiyarê ji te kem, te behsê birayê xwe kir. Gava yekemin ez li derve tatî tiştekê bala min kêşa. Ev fotoğrafê li vê gelek bala min kêşa bû. Fotoğrafekê dîrokî ye, gelek manekê mezin tê de heye. Ez warim te bên her got ez û birayê xwe Evdillah. Evî ser piyan ez im. Evî bireke min nişte Evdillah evî bi behs kir trafîka Rûsya. Ev e Hecî Hudî kurê mamê min e. Ew ji lê Yokşûr. Ev gund bû. Jîne. Ev e me Berkelo Çiyayê Reş. Hingê pazê kûvi zehf bî em çûne pazê. Em çûne nîçî em hatî pey wî. Hingî çi mesela terorîstî filan çûne hev. Jiyan wê gavê xweş bû. Jiyan gelek xweş bî, serbastir bî ji ne. Gerçi jiyanê çi hema hemû gava xweş e. Hem gava erdnîgariyan ji demê xweş e. Ma ez ê pisyarek tiştekem. Te gotê özel idare köy hizmetleri ez emeklî mem. Ez zanim ew ê emeklî bin gelek sala ser şolê xwe şole kirin. Tu şî piçek jiyana xwe wê bo me bêjî köy hizmetleri hin çona gunda û jiyana xwe kut borî wê meselê. Ez neçûma gunda köy hizmetleri ez görevlî bim. Fakat ez atölye personelî. Heke carekî bo kontrola makînekê ya tiştekî görev derket ve çûma gundek em atölye sabît bîn. İşê me yê wî derê bîya. Çend sala şol kir? Min 26 sal û 6 heyvan şol kir. 26 sal û 6 heyvan. Ez çırak olarak çûme tê de. Bîme usta yardımcısı, bîme usta. En sonunda 10 sala ez bîme yani tedvire. Ez bîme atölye mühendisi. Vekaleten. Yokluktan min ew görev îfa kir pêk îno heta ku ez emekî. Xwedê me helal li poten. Gelek spas. Ez ê cara yekemîn te ku te axif te qise gotibû beyne hem. Te gotin mirovên eslî yê Culemêrgê yê kevin em in. Yerlî dibêjin yê Culemêrgê. Yani ne eslî ne. Dibîte mübalağa. Em xwe niyasin tabî. Fakat ez welo bêjim. Yani em yê em kevin. Ha yê kevin. Em kevin. Em wê pisyarê ji te bikin. Jiyana Culemêrgê ya berê bît. Cara yekemîn hin li vê te de bîriya te. Heta vê rojê bît. Culemêrgê ku bû? Jiyana Culemêrgê ku derbas? Culemêrgê bîra min tê ez biçûk bîm. Carekê elektrîk çune bî. Yani qatiyen. Yani ez fahma bîm. Ez we texmîn dikim bî men 10-12 sal paşê elektrîk hate Culemêrgê. Yekê gunê Elwê Mehmê ew berê xwe da santralê. Ji dema hingê be zayıf bî, hîdro bî. İkide bir lamba sönmüş mü sönmüş. Ben gotê elo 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 na elo na falan. Eğlenirdik öyle. Me bir eğlenmiştim. Yani yaşamama Culemêrgê memuriyet hebî, rêncberê hebî. Yani bütün xelkê Culemêrgê bêrêncber çune bî. Yani herkes mecbur bi xwe xwedan ket. Jiyana xwe pêk bînît. Yê çandin dikir, yê efendim cût dikir, yê cad durû, pas xwedan dikir. Yani şibinehe erebe bên biçin, borêt ereban ar bê, dizanim çi bê tişteka çune bî. Me her tiştekî bi destê xwe dikir. Eger têro me nekiribû wê salê, millet çû karwanê, çûne Wanê. Feqet dewar birin, hêstir birin, yê ideko god birin, ker birin, û xwe dexilê dikirin û bor dikirin tînan. Çünkü me zivistanê berê dirêj bî. Kêmasi ve şeş heyv zivistan bî. Şeş heyvan hatin çûna Culemê çûne bî. Qetî surette. Rê çûne bî. Tu mecbur bî rizqê şeş heyvan ava dabît hazır. Havîne bike. Aksi halde tu ma bî birsî. Û piştî tabî hêdî hêdî berfirehî çêbîn, elektrîk hat, me belediye çiye tiştê konuştun gala belediyeye imkan çêbîn, rê çûne bî. Rê berkelan hat, ew jî parlımero çêkiribî. Zaten solî an erebey tot an netot. Erebî askerî cor moro totin, em biçû bîn bazîn. Me pê vet leys, keyfo me pê tot, bebe neytibîn erebe. Piştî ev riyol geldi dest Sovyeta çêkirinî, ew jî parlımero dest Sovyetî. Makine filan çûne bî. Em destê insan bî. Piştî ew rê vebî tamam bî tabî makine gücü jî zêde bî. Makine jî çi bî. Berê dînamît destê ve dikulan. Dînamît dîtina ew dot peqandin. Piştî got makine hatin. Me gotî demançe. Demança destê wê ve me ber kulan dînamît davêtin. Velhasıl rê çêbîn işte hêdî hêdî berfirehî çêbî heta gelişte vê derece ev. Helal bît. Ev rojê her tiştek heye feqet huzur çûye. Wî feqet huzur hebû an ne? Belê. Elbette, elbette huzur hebî. Elbette huzur hebî. Me ez çi bêjim ne? Kerem kerem hem Me gund derve gundê me bî û pişto şehir ve li gundê me ye. Me gunda heta êvarê şûl dikir, tirpan dikêşa, cûtê dikir, derdil didirî. Êvarê em çûne zonê heta bî beyîz pêdî em reqisîn. Yani çi huzursuzî çi nebî. Tirs çi nebî. Kes eleyî kesê de nebî. Her însanek xêra însanan dabe hemî bî. Çi tiştî kuştu ev û vê dewrê ne nexweş çi nebî. Amir, memûr her tiştek her kesek sinifa xwe de xwedanê edaletê bî. Yê zulmê nebî çi da me. Me nedît qet. Heta ez bima 20 sal û çûma eskeriyê, min nebihîst ku kesekî xirabî der kesî kir. Zulm lê kir. Ne ji miletê ne ji amir. Piştî got wî dê ev dê ev dewle ku hûn jî bidin çiman. Erê mamo, heku tu çeker min ez ê pirsê tişke bijîştekem. Keyfa me xweş ket piçek. Daha vê zamanê xem û kul û derd gelekî. Ew wextê xweş û tu dibêjî huzur wê bava hebûn. Heku te tu çûye behsê gund, te behsê zoma kir. Em hemû dizanin navê gunda ez wan bawerim Pêkuropê bû. Pêkuropê ez hez dikim jiyana Pêkuropê tu bana bêjî Pêkuropê erdekî ku ye, zozanê to navê to çi ne? Em hez dikin gundayê wê çend dikin. Jiyana me Pêkuropê wiha sana. Me Pêkuropê çandin dikir. Me dexil çand. Me sebze çand. Me efendime söyleyeyim cot dirî. Me paz xwedan dikir, heywan xwedan dikirin. Vica malum e ha van rojan e, yani mevsim olarak van rojan e em çûne berbiharê. Berbiharê. İlk de berbihar dediğimiz ji ber iki, birinci derece zozanê ye. Ha, cayê Yani yekem. kademe, ilk kademe. Yani daha havalar tam ısınmamışken. Hêj sağ. Wextê ku hêj hewa tam ker nebî, em çûne berbiharî. Heta heyvekî wesa dewam dikir, me paz wê derê dût. Ma kun cayê kemî kusura min efî kes qisa te dibêm. Cayê kemî heku tu bêjî berbihar, berbihar hewa ker tê bû. Hin çona kî Ez bêjim. kerem ke. Berbihara me îspêra bî vê derê. Ne vê vê govê jî me çadir rê kirine, berbihar heye wê diyê pazê me wê diyê. Ew ê tu dibêjî berbihar zoma Hacı Şefîq dibêjî demê. Îca zomê nebe, zomê jêtir dabî, Ha, rakım olarak kêmtir e. Bilind Gerimtir. Heyvekî em mane wê derê paz dûti, piştê ku dünya germ bî, qedemekî em jê lê çûn. Yani rakım me Êdî hewa germ bû be. Bak, hewa germ bî, bijî em çûna zomê, mal esas ta ne wê derê. Wextê ku berbiharê, hema jinkek çû xwe, ancak nivîn ku xwe bi çi tiştî ne. Feqet zomê jûre, çadirê me mezin bîn, şeş heft ne, cihê mêvanan cuda bî, me digotê milê koçkî, cihê mêvanan. Cihê malê eyalê ew cuda bî. Gunê me hemû mezin bîn, me mêvan xwedan dikirin, em lê çê bîn. Gucê a hingê me keyf bidî, lezzet hingê hebî. Tuyê mihan ji bi destê min stûr. Hin qeder cindî. Most te dê gotiwa cerge. Hin qeder jê hate bica berwan kaniyê tazî. An Xwedê keyfa me ya wiha hebiya. Hemû tivekên me destê me dabîn, em çûne wan çiyan, dû pazit geriyan, dû dê çiyê geriyan, û me keyf dikir. Wekî de em li zomê van gund dibûn. Her roj êvariyan em li zomê berhev bîn, me leyîst kirin. Biranê hebî, gêx hebî, şeqanê me dikir, bico me me diviyan ha, em serê zeviyekê van me leyîst dibûn. Me ev oyune dikirin, em diradiqisîn heta bî berê spêdî. Spêdî an saetekê em nivistin an ne, şevê em peyê dîsa ta tîne ve mezra şûl. Wastan nebû. Wastan çi be? Qet wastan Xwedê sê roja te wer kê got te deqo dem dîlen bike qet çi çi. Çi wastan wastan çi nebe qet. Feqet özellikle wê hebî gurey vê gavê. Her tiştekî me tabiî bî. Ew ya Rabbil Alemin xulq kir. Sunî çi nebî. Ev yoğu moğane me ne nyosi xwe ne çune bî ne tone cülemî. Yok yoğu muhom bî. Guşt aynı. Efendime söyleyeyim sebze, dukot, gübre, nizonun çit dişti ve su çune bî. Ama Rabbil Alemin çi çekiri bi aynen wasa çi bi ve hindi insan hindi tübeji sağlıklı bi. Şu ne ne sağlık kiri çune bi. Ne hiç lontke de o çoğu to kuran, o goy to terin, o rahatsızım küçük. Yani çünkü alkışlı o çune bi. İnsan son derece sağlıklı bi. Ben hindi keyfuma yerinde bi. Şükür elhamdülillah. Her ol. Ve netice insanı hindi hayırsever bin, hayırxaz bin. Yani çı xirabiya kesi dili kesi de net gerek. Am vallahi tuval dibêjî dilê me çitî ham. Em ji hez kirin wê Ana mame got zarava xwe dikir, biranê dikir, şervanê dikir, navê lîstikê to edebûn. Hewa ji ma çi dikir. Ew ew bêştê ew ser navê xwe bêştê keyf dikir. Meşkiya, meşhur ki, me cid şuşte, me وقتی از هیچ بچوک امچون پانجارم چیان امچون مپاس دود فاصل محبون گل انگیج من بچوک از بچوک میگه سطریج از بچوک Ez we qarim vê toy sala to vê vê rojê jî hemî kes dibêjî mamê ji veyn hegele xweş got. چینه مگل خوش ما ما مهمان تاتن آوان تاتن Mamê veyn hegele xweş got gotê me lîstikê leysin. Ez qarim sala keyf dikir. گاوا بو رمضان بشکر ما حتی آصبه روزان نواس او تنکان دان لیستن هولانت کن تو تقانت کن برانت کن حتی سوی عیر نوازه حتی وقت پاشی کتاری وقت رمضان مگل رمضان زمگی خود گله خوش. گل خود حش بخوری Hani o dibêjin dilê me çi. خودی دلی آن بینه خزر روش بخوری Dayê ez zanim jiyana berê him gele xweş dibêjin. Em em yê nifşê wî em dibêjin xwaz em van rojaban. Belê ez tiştekî ez hez kirim guhdariya te kim kes neşê bû me vê hostan wahî bêjît. Tu navê kevinî nav civatan ew ê te de bîratan hekû berê keçikekê me xuşkekê me zewcî ba daba şû ew kuçê dikirin. Em zanin her tiştê nûyê derkeftî mamê ji gotê teknolojiyê pêş ve çoy tiştê tarzê nû saz hene dewata dikin belê berê ev nebûn em hemû dizanin. بیانه و به جنیست دست Kada hat bu çetkiren. خنات کرن کسی دینان نخت نشانه تانکی تاتن کسی شرط کرد بینه پیشه بغدی لیشنگه چوبا زوی دست اجرا دیگه و کسی اینا به حتی چوبا دست خسوی خان یکی اوه هم تین چه چه نه دادی اینا دل اوادی که هیز بزا تلی سه هزار سر دادان بیسکی بو بعد چه قوافر چه گلیلی چه تشی اصلا چه نه هنگی هر هنگی ادب هر تربیت هر اوادی نه زور چه سر گومد تزینه جنگول پشت ملی همه روز. یه برای گانه برای شرط که وکی دای بابت داشت در دوتا وقتی نشانی شرطی برای خود در دای بابت خواه. آن شرط که آن جگر منظور آن تو آن آتوا خود gelek. Gelek hoş. Gelek ahlaki hoş و برکفتیه جی زیرا پسایش آبیشی کرد. دل جلمه گدجنی وانا ریز ها. بیان شد. پیاده وانا ریز بود که پشت برزاوه بود. نه جناب برزاوه پشت برزاوه بود که پشت توی باید جنی به نریز. هست که برای کچاش چطور بود. شیره خواستم بیا، خی خواستم بیا. بیشایده برای اینسا کسکت هزار بر. دیکانه پیشیا سال برزاوه. گنجش بده در کته پیشیا پیشیا پشت و هیچ حریت. یه بچوک هنده هنده. یه حریت زایده حریت سسی خودم ده تا کرم. تخم بابی. دای والله تو گله خوشید بجی. ام حس کم ام جلوار روجا بار مجال کیف خوشید دبم. از مینا که یه شتی به پسیای از مامه کم. از از پسیای که خوشی کم توش بخاری های چنده بیکم. ما اما بحث زواجنا که چیکار کی رو کاب که کدام شی. از این پسیای تازه زمان کشته کم زواجنا کوچه بوم. Davada da kengi büyük ditu kuç hatta çekirne. Şimdi zevcina beri yani illa ku kiçkon u kurkan e ku ditiba begem kiribon gutu kişki gutu ma ev kurkebi ve kutu gutu ave kişki gutu kişki vasu çüne. Şimdi doyu bobo lid geriyan bu kurefa که گره آیلان اخلاقی وان اصالت وان بو مالا وان کی باشه قد سوال کرکان نگیر. Çûn xwestin eke Xwedê qeder vekiribû tovî doybû kişkî ji gundê belê hemû dest tovê nê dowa tu xwe kirin. Tovî eke hezkena çê siralama nişanan filan hiç var hiç. Erê wala hezkem tu Şimdi- hatê jî bêjî. Şimdi şu bine her tişteki merasim lav davul zurnayı ve nebi. Ne? Em şu me kiço gez xwe em filan kes. Em kiço da dixwazîn bu filan kurê xwe. Ew jeke gotibû belê Xwedê qeder kiriye min da awe em tatîne ve mala xwe. Rojekî dua piştên got jinkek du. Hûn gustîrkeyê birin çûn nîşanet kir. Gustikek tenê. Gustîrkê veya yê tiştê cê hatibû zêdetir. Zêr. Tamam. Her kesekî ew zêr ew gustî cî çûn hebî. Mesela min dî kê bi kulê xwe xwestibû ez çûma malo cînarê xwe. Min gotê ku zêrê bîko xwe bidene min ez ê bîko xwe pê nîşane kem. Heta em dua têkin zêr ta bîn me be. Zêr emaneten min ji wê malê li wergirtin. Dana jinko çûn bîko min nîşane dikirin ta nebe. Heçî gava me dua dikir zêrê cînarin birin sodanê ve. Aynı o. Hemî kesê wat kir. Hemî kesê wat kir man. Hem %90. Hindek camê jî hindek jî varlıklı bin. Hemî xwe tînan ketum madde. Şimdi millet hemî zayıf. Xwedî eke ez behsê dua tu xwe bikim. Ji piştê got efendim zaman olarak em çûn çi me dua dikir. Piştê got em deyî do tatîn çûn. Yani piştî davetê hefteyekî yêd mala büyükê ta nesila mala zava. Yani bir nevi özür dileme. Yê xwestin. Roja paştê yêd mala zava çûn iadeyê ziyaret kirin. Çûne mala wan. Piştî hin got mêvanı daneyê kudin. Yêd mala büyükê Zalimên mala zava gazê dikirin. Yêd wan ew gazê dikirin. Piştî hin got jinkên mala büyükî toplu olarak cinayet xwe gundiyet xwe gazê dikirin. Çûne pê büyükê mala zava. Büyük wê dê tilgirtin tînana mal misafirete sê rojan têlana mal bavê roja çayê bi cor jinkê mala zava toplu olarak dabna mala büyükê büyükê xwe palfet birin. Fakat tabi vê araya hatin çûnê de jî xwarin vexwarin filan hebî. Yani yekudu ağırlamıştır. Ve ondan sonra em bine hizmeti tamamdır. Xalas şu. Zevacatta xwe. Yolun xwe Xwedê ez askeriyê hatim ez ev birokê xwe Abdullah em molek bî biroyê me yê masum cuda bî. To bî hêj ez neçû askeriyê me dua to biro min kiribî. Em mon heyamekî ez bîm 63 ez askeriyê hatim 64'ê ev teşebbüse kirim. Allah rojekê min got biroyê min doyko me hat benzer bî. Ez îro çûm çûne ez pêdî robim çûne min got ez jin biro xwe min got ez pêdî ne ve benzer. Bunu çûyem tek çikekî xwast. Kişi kişi got hûn xwe min got zehmet. Filan xwe aciz kir. Ez çûme askeriyê ülkekî çûyîn min ve bibî. Ez o berê got ew çûne. Min got xwe bîm xwestîne ez rahatsızım. Neyse. Bir şey yapamadım. Valla neyse çûn axı nişana filan birin ne berê nestan. Yani başlık. Neft cidani ulu bir polis dirin davet kir. Vallahi ve billahi kiço dudmamı mına. Mürüyemi ne gitti. Kapatya mal. İ surette. Hatta hotun mal min desti xwe hürriyetü rokti hoş gitti. Elhamdülillah ve. Ew dibêjin 57, 58 yıldır. Em evli ne, em jî ku du memnûn in. Zaten akrabayı değil yani yakın akrabayız aşiret olarak. Min deweta xwe ji wiha soçê bî. Me ê ku du nedîtibî ama kader öyleydi. Ez we texmîn kem jî yani me ê ku du dîtibo jî em onca xwe me. Ama doğuyuz. Ama doğuyuz. Eve 58 sala hîn zewicî gelek kêf dikin. Ez sana her duka jî pîroz dikim. Ma tu bibêjî. Xwedî te pîroz. Tu tatiya mal? Te got tu got ji bo vê meselê. Ez nizam. Em tek ser mame ve hêj çim ez ê hêj gelek jî çim. Em tê em cumhayî mamo. Te gelek xweş got. Sehbeta te gelek xweş e. Belê hêdî hêdî em tê me hîmayet gelek spas dayim bo te jî. Em pêk ser roja xwe ve bên nêzîkên va roja bên. Em ser eşîra giraviya bêjin gelek respêt hewe hene ez eşîra giraviyê jî gelek dildarê wan jî gelek me vê cameyên. Qusura min efî ke ez ê bo te bêjim hekû me hendek respê navê nav eşîra giraviya de gotin navek wa jî tijtî. Şer û suh bî deher Ez feqîrim respî efendî. Şer û xêr bî suh bî hûn hemiyê nav da. Tê bo me bêjî vê meselê bo me bêjî ev kut ha kut kir dehwatir bî şer û suh bin ev çi dikir ya? Dowat bî şer bî suh bî daima değer mazinan respiyan heviye. Ne ku nav giraviyan tenê. Heme eşîra. Nav bütün eşîra. Nav bütün milleti zaten. Milletê me yê Kurd Xwedê hemî jî asîl e. Heme asîl e. Heme. Ama tiştek we heye Rabbil Alemin farklı çekirine insan. Heme ebdê to de fakat ew derece danoyne. Ew her tiştek efendim düzeni ya. Fakat yani suhba şer bî tiştey bî mazin dema axiftin dema lêko çêkirinê lê dîtin çi itiraz çi nebî. Ji be ez ne wê wê çiqive biçim dê bîte mübalağa bijin işte girovî olarak söz etti falan. Hem düşübe her milletteki cülemeydi. Her eşiret gibi. Çünkü meçke sizi de nebi. Ne jini ne. Em hem büyük değil yani. Fakat ev tiştî tu dibêje yani heme mazinan ne ku mazlê giroviyan tenê. Heme eşîra. He. Demekî hemî te jî got Kurd xelkê Kurd gelek Gayet tabii. Tine ne eşîra giraviya me mînak sewra heme eşîret me ji navê gelek. Hemî jî hemî jî asil in, hemî jî değerli ne, hemî jî Xwedê sahibi değer in. Xwedê ji hemî razî bît. Amin. Mamo معنى وطا جیان معنى به برنامه بو ما ام تشتکی جیان ها بزانن. اوید میناک اجی کریتا نبیتا تو بخواد نصیحتت بیجنه ترکی تو با من تشتکی رین ریت نیشامه دای که ام جیان که کو خوشتر ریت بن و کو مرو بدن مرو که باش. من اف بسیاره سر وقت ناوه و وطا جیان م گرک مرو کرد. ما گرک مرو قدیم کرد تو جی که جوای از بوته و بسیار کم بل از تازه حاجی حسین کم او اف قصه با من گفتو گفت گفتو بوی حتی و سالن دبوخه چش به حیات فاند کرد بو بچگی تبید بو نویت تبید تو ده şey با من کو بیجی گماهیه بم. Şimdi jiyan zaten örneki mazın heye Hazreti Muhammed Peygamber. Jiyana en etkin, dürüst, eminiye, samimiyete, dürüstliğe. Gerek mazın oldukiye, hinde ömür meki, her kufu derbi deye derken. Doğrudur. Dünyayı çük kez emniyen uzanıt. Çür zevki cenabı. Si merhale ciyan yani. İlk dönübü. İlk sobeye, ilk efsaneye. Dönüp bu üçü. Noet. Sobede çiçi bir kes uzanıt. Demek ki jiyan efsaneye ya antena. Ev dakikaya. Ben hindi yani hareketler jiyana ki dürüst bir çi dakika tutuydu tutu dürüst. Muhammed el Emin ve hadi vakti cehalet jibi یک İslamiyet çünebi. Peygamberiyeti bu ne bi. Ama bütün Arabistan'da meşhur bi. Çünkü insanı ki emin bi. Rabbul Alemin kerem getirir bi. Güce her tiştek ser dürüst diye. Eğer tu dürüst bi, jiyonota di hoş bi, ciddi bit. Ya dürüst var, ya subeyteni zoni, Her saniye yan tê de. Gelek Yok mudur? Eyvallah. Gelek mezin o filozofan, filozof dediğimiz ew yê ku dalê xwe en üst seviyeye çıkmış insandır. Ew kese bîjî min tiştek ji dinyaya zanî ew ji wê heş min çi nezan. Yani ez wê zanim min çi nezaniye. Kî filozof e ser dalê xwe zirveye çıkmış bîjî min çi nezanî. Demek ki gel şunu zanî dünyaya. Yani dünyayı ilim, yaşam, jiyan hin kadar geniş e ne mümkün e ku hafıza insan eridir. Böyle Ben hindi ez gelek spas. Ez razı ol. Gelek spas. Gelek hoş zanî ez gelek spas. Eyvallah. Em hediye gelişna davê bernamesa bername ez ê qise dema amajî da dîmahiyê ve ez gelek spas darim bate. Dema ava xwe me vekir, te ev sohbeta xweş û berkeftir gelme kir. Dîmahiyê ve tu dê bo me ştê ev pisyara me kir, tu dê bo me şê ku bêjî dîmahiyê ve. Çi nizanim ez çi bêjim. Hema Rabbul Alemin dumahê me ser xêrê bî, ser îmanê dîtin. Hazreti Musa 400 sal emir kiriye. Cihazı araba nedayı. Vakti danan de kabre da cihazı Rabbul Alemin gel peygamber çva. Ya Habib te gel dünya di 400 sal. Kuti ya Rabbana vakti nabe te kal. Mehen dünya di çvatı xavini mu davay khas sal bite. Dersteki dayek bine bite. Ca mirov wê bin sağ dayı da biçi. Hem hen dünya. Bin sağ dayı da biçi de mugum hen dünya. 400 sal emir kiriye. Gelek qıset معنا gelek qıset xweşin. Hin her du jî gelek qıset معنا û berkeftî dike. Ben de hala edim o bin sağ dayı da biçi. Gelek spas serserê min. Ez ê zirvim bo mamêj ez gelek spas darim bo te jî. Bunun ya diyeceğim. Ya serhoş Dîmahê ve tu dê bo temaşevan etme ku bêjî. Bizim gelip xir oldu. Silah ve hürmetin mi bu bütün Kürdistan'ı özellikle şehit ol. Ez peşkeşten mügelleminete şava yüksek çok imat. Serseriyim. Gelek spas. Me jî gelek minnetten. Bir görüşü havacı Rabbul Alemin gel hava biz hava muvaffak et. Amin inşallah. Amin inşallah. Rabbil Alemin gel mehemmiya bid. Ez gelek spas darim bo heve jî. Hem mala xwe bo me vekir. Ev sohbeta xweş û berkefti heve gelmek kir. Gelek spas. Gelek spas. Havaya modik. خودی باور دیگه از سر آقا gelek. Yani hava gelek rahatsız. Gelek spas sersen. Hava tecrübe temaşa ben berkeftin. Spas dayı ki her mazın jib hava da kalbinim hava hatta ve dakan temaşa kirin. Şti mame salhat şti mame jib gote gelek kısa xoş got. Jiyan sen mertebe jiyan henem. Dühü efsane subahi. Dühü evşte ev jib goti dühü ço me ev kir. Subahi kersin zayin kaleş şebit. Jiyan ev efsane emme evvel teda. Eğer servi kısara kısa şu emneşim karşıdır bejim. Hatta bayanlamak idim minne khul khashida dem baş. Ey ümit dedi. Gel. Rahmetten. Serçe serçe.